herkes alîxa da dixwaze berjevendiya xwe, felsefa xwe, îdeolojiya xwe û pêk bîne û berdewam dikeve. Em jî hember felsefa netev devlet, nerîna zihniyeta netev devlet, em jî dibêjin xeta siyemîn û xeta demokratîk em xwazin bimeşînin û sîstema wî ava bikin. Boy wî jî kapitalizm yani netev devlet hatiyekî merhelekê ki êndixwe nikare bimeşîne. Gor berjevendiya xwe xwaze ki rojhilata navîn de sîstemaka xwe yekê jiyan bike û pêk bîne gor ben dixwaze rojhilata navîn de gor xwe sîstemekê bîne. Ama em jî rux bibîn dibêjin ki em civaka gelle ava bikin. Berjevendiya gelle em ava bikin. Em civakaka irada xwe dimeşîne û demokratîk em ava bikin. Boy vê jî rojhilata navîn de ev çend salar yek de meşi hember dayişe wekî dê hember netev devlet hemî çi ye herkes alîxa da dixwaze irada xwe parastin bike. Şoreşa rojava şoreşa jinê ye. Boy vê jî eğer hareketê jin bêge veqas her alîde aloziyekî qrîzekê heye nav wîn de jin rûnanin rexistina xwe ava dikin, konferansa xwe çê dikin û guftugov dikin, ev tiştekî pir girîng e. Yani herkes alîkî de berjevendiya xwe re tanzîm dike ama jin harekete jin û hem yani rojava jî Kurdistanê hemî çar parça her alîde ev jin boykî rexistinê boykî sîstemaka demokratîk ava bike her alîde misal rexistina xwe cure cure ava dike. Boy vê jî em demekî wextekî girîng de bêga herkes dibêje yani em tune bikin ama em alîkî de xwe ava dikin. Konferansa me qamuşê yekemîn jî aslında mûmineke bîn re. Birêre harekete jin ya jî vê civakê demokratîk bike harekete jin e. Yekî dîsa zilam guherandin bike zilam da zihniyetekî demokratîk ava bike dîsa harekete jin e û jin e. Boy vê jî ez ve konferansa me yekemîn Kantona Kamuşlu girîng de bînim. Boy vê jî rêvê birî yemeyekî derkeve, münaqeşeyekî çê bibin û em gor ven karexeyê dest pêke em nirxandin bikin ama ev nirxandina me boy dem pêş me nirxandineka pêşveçûne û planlamaka rastî jî me pêş vedibe û xwe rexistin dike. Rexistina jinê de dibînin ki hemî gel kîjan reng bibe, kîjan ziman dibibe, ev jin tere bahav pirsgirêkê xetînî ser ziman û alîya rexistina xetînî ser ziman û hev re kar dikin û hev re vê sîsteme pêş bidibin. Ev tiştekî pir belkeş û baş e yani. Boy vê jî ev yek hatta horo me ayê ve merhelê jî felsefa serok apoye yani. Bêga kesek dikas nikare bêje Rojava da ya jî Bakurê Sûriyê de rengê jinê nîne. Her derede rengê jinê heye. Yekî vêga şoreşa Rojava şoreşa Bakurêkê hatta horo Serpiya hiştî jinin. û her halî de nerî ki rengê jinê her halde diyar dike. Rengê jinê Arap diyar dike, rengê jinê Suryanê diyar dike, rengê jinê Kurd diyar dike. Bijim rexistineka jinayê berfere her alîde jinek hemî der ve mecmuayî em ê hemiz bikin.